Li pey şopa Kurdên Anatoliya Navîn û Behrareş berê Medkeva bajarê Sînopê li Boyabat û duraxana navçeyên Sînopê deh gundên Kurdên Kurmanc û Şêxbizinî hene. Kurdên gundê Bayamcayê ya ser Boyabatê ku piraniya wan Şêxbizinî ne û bi devoka Şêxbizinî de axivin. Beriya 105 sal ewilî ji Heymanaya Enqereyê koçî vêrkirine. Piraniya Kurdên Şêxbizinî yên Sînopê bi heywandarî û çandiniyê de bara xwe dikin. û her sal ji biharê heta payîzê bo xwedîkirina heywanên xwe derdikevin zozanên hênik. Te dî gotinekî pêşiyan e dibêje eger deşt yan zozan baze kula şivan. Em jî li zozanê gundê Bayamcayê dibin mêvanê zozanvan û şivanan. Hüseyin Kavakê 62 salî ku debara malbata xwe bi xwedîkirina heywanên qurbanê dike dibêje ew 6 meh li zozanan, 6 meh jî li gund dijîn û zozan bi wan her tişt e. Hayvancılık, çiftçilik kerin, gale kerin, göğe kerin, onda kerin ancak lahvada makaziye. Yazın yani yayla 6 ay vısın, kışın 6 ay malı vısın. İki ay yayla bizim hiç hele başa. Temiz hava yayınla. Li Aliyêden cînarî wê Hüseyin Aydinê 52 salî jî ku ew jî 40 salin şivantiya bazên xwe dike dibêje. Ew karê şivantiyê bi kêf û zewq dike. Aşağı yukarı 35-40 senedir şu an yıkarım. Kendim içim uyuyam, hayvana kumkumdurla varım. Nisan ayı artık efime yayla. Yayla Nisan ayına çıkıyorum. Kasım ayı bardık yine ova. Orada tekrar devam diken şu an yaman. Varfvari kuma ağılgal dikene varfvari yine yaylım devam dikeri şu an yaman. O kadar zevkli ya. Di dawiya hevpeyvîna me da Hüseyin Aydin bi devoka Şêxbizinkî û bi dengê xwe yê stûr li ber agirê ku li ber tefandinê ye ji me ra goraniyekî xweş destirê. Bara bara baran güresiye vaytına sarıt Kur'aniye bara bara baran angüresiye angüresiye. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Sinop, Boyabat. Bara bara baran güresiye.